سکرتێرê گشتیê Peymana Bakurê Atlas dibêje ku derbarê rewşa Rojhilatê çemê Feratê Nekokî navbera welatên endamên NATO de hene. Jens Stoltenberg, سکرتێرê giştiyê Peymana Bakurê Atlas ku bi NATO tên eskirin ragihand ku rewşa Bakurê Rojhilatê Sûriyê nearame û gelek alozî tê de hene û di navbera welatên endamên NATO de jî nekokî hene. û dema behskirina Bakurê Rojhilatê Sûriyê dê civînên NATO de tê kirin. بردوام جوین بکشه و آلوزیان دست پی دکن. هروها اینس گوت کو بتن یک دنگی درباره پارستنا دستکفتن هک و لشر دجی داعش بدست وهاتنا. سکرتێرê گشتیê NATO dibêje berdewam NATO piştevaniya hewlên NATOyên yekgirtî dike da ku krîza Sûriyê bi rêya çareseriyeka siyasî çareser bike. هەروەها سکرتێرê NATO ئاماژە بووە چەندێ jê da û got ku jimareyek welatên endamên NATO îdane êrîşa Tirkiye û grûpên bi ser ve bo ser Rojavayê Kurdistanê kirino be taybetî ku di encamê de bi sedan hezar kes derbeder û penaber bûn. Dema ku êrîşa Tirkiye bo ser Rojavayê Kurdistanê dest pê kir jimareyek welatên endamên NATO êrîş îdane kirin û daxwaza rawestandina êrîşê kirin û çend welatekî firotina çekan bo Tirkiye qedexa kir. Jê alî xwe ve jî welatê Almanya proseyek pêşkêşî NATO kir û tê de daxwaza avekirina navçeyeka aram lê Rojhilatê çemê Feratê bê serpereştiya Yekîtiya Ewropa kir û got ku 40,000 leşker wê navçeyê beparêzê.